تورا سووریا مافê mirovan e di raporteke xwe deragihand, gonêzîkî 85,000 Sûrî winda bûn bi neçarî di zindanên rejîmê de. Vê torê diyar kir ku rejîma Esed û Daişê stayla windabûna neçar bikar tênin ji bo tirsandina sivîlan û nehiştina dijberan. Lê li gor wê raportê got windabûna wan kesan gelek caran di kê heval û xizmê wan jî û nema tên dîtin. Ev stayla windabûna neçar nenû ye, belkû di dema desthilata li Esediyê bav û piştî bûyerên Hemayê di heştêyan de hinek çavkaniyên yasayî belge kirin, gonêzîkî 22,000 Sûrî nema hatin dîtin. Piştî tevgera milletî li destpêka şoreşê de rejîm dest bi girtina çi kesek nêzik yan dûr ji mihwerên siyasî û şoreşê kir. Herwiha ne tenê rejîma Esed vî karî dirabû. Daeş jî wekî wê dikir. Golgor vê torê rêxistina Daeş bi sedan girt û wan binçav kir. Bi merema tirsê bi xêdeverên ketî dibin destê wan de. Rêxistina lêborîna navdewletî roja înê tekeskir got binçavkirin yan jî windabûna neçarî hê berdewam e li Sûriyê. û wek got hatî di beyana xwe de ya got li ser tora xwe ya civakî belav kirî, dibin duruşma, krîza Sûriyê ya ji bîr kirî, binçavkirin berdewam e di nav bêdengiya netewên yekgirtî. Ew jî di bîranîna roja cîhanî ya qurbaniyên windabûna neçar ya got îro şemiyê ye. Ji aliyê xwe ve rêveberê programa rêxistina lêborîna navdewletî li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiya Philip Lothar got. Welatiyên Sûrî ta niha bi şêweyekî rêxistinî tên binçavkirin û ev belgeyeke got rejîm pê dirabê ji bo nehiştina opozisyonê û serbar kir ji bilî got Encûmena Ewlehî di şibata borî de biryarek derxist bû li dijî bikaranîna vêrê lê hejmarek mezin ji gumankeran di nav wan de çalakvan, rojnamavan û pizîşk û parêzeran tên girtin li kolanan yan jî ji malê xwe tên birin û di hol netarî ney de winda dibin. Rêxistinê diyar kir got evê got windabûyê tên girtin dûrî jiyana rojane û gelek ji wan di rewşek gelek xirab de ne û tên eşkencekirin û kuştin. Di dawiya beyana xwe de rêxistin tekez kir got wê hewlên wê berdewam bin ji bo rûniyê deynên serêş û azarên hemû Sûriyan yê got hatîn binçavkirin û bi şêweyekî neçarî winda bûn. Bo programa ARK Bahar Derwiş.